آلیکاریên mirovî Sûriyayê ji her alî ve vîto û talan. Roja heştê Tîrmehê li hember proje biryara gihandina alîkariyên mirovî bo xelkê Sûriyayê, Rûsyayê vîtoya xwe li bar kir û ev biryar betal kir. Da ku mekanîzmaya gihandina alîkariyan ji bo salekê bêdirêj kirin, Norweç û Îrlandayê projeyek pêşkêşî Encûmena Asayîşa Navdewletî kiribû. Li hêladin, Amerîka, Fransa û Brîtanyayê vîtoyeka hevbeş li dij proje biryara Rûsyayê bi kar anî. Rûsyayê bi projeya xwe xwez gihandina alîkariyan bo 6 mehan bêdirêj kirin û mercê projeyên ji nû ve avakirinê lê zêde kir. Ji xwe her du proje biryar pêşniyaz dikin ku alîkarî tenê di deriyê Babilhawayê re bên derbas kirin. Ev derî bi ser parêzgeha Idlibê ve ye ku li jêr serweriya Cephetun Nusra ya terorîst e. Rêpêdana heyî dehê Tîrmehê bi dawî dibe û heye ku heta 11 Tîrmehê li Encûmena Asayîşê li hevkirinek çê bibe û biryareka nû were dayîn. Tilkoçer deriyê ji bîrbûyî. Deriyê sînoriyê Tilkoçera Rojavayê Kurdistanê serê sala 2020 ji mekanîzmaya navdewletî ya gihandina alîkariyan hatibû derkirin. Wê çaxê Rûsyaya hevalbenda hikûmeta Şamê vîto bi kar anî bû û penaber û xelkê Rojavayê Kurdistanê bê alîkarî hêla bûn. Li gor raporeka rêxistina Sûriyayên ji bo rastî û dadmendiyê ku dawiya meha borî hatibû weşandin, dezgehên hikûmeta Şamê dest dadînin ser 10,000 paketên alîkariyê yên ku netewên yekbûyî diriya hikûmeta Şamê re ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re dişîne. Raporê eşkere kir ku dezgehên ewlekariyeyên hikûmeta Şamê li Qamişlo û Hesekê wan alîkariyan li endamên xwe û endamên Partiya Behsê ya desthilatdar belav dikin û penaberên li kampên Rojavayê Kurdistanê ji alîkariyan bêpar dihêlin. Binêrîna te çima alîkariyên mirovî yên xelkê Sûriyayê dibin mijara bazarên siyasî yên dewletên mezin û ji ber çê tu alîbalê nakişîne ser deriyê Tilkoçerê û trajediya penaberên Rojavayê Kurdistanê.